شیار برازی رو بریندارون خوش موزیکا کوردی خودی دیروکه کم و دولمندک و هزاران سالان وتی. اف موزیک به تایبەتمەندیên xwe yên cuda û rengîniya xwe di nav çanda cîhanê de cihekî taybet digire. Muzîka Kurdî bi dengbêjî dest pê dike ku ev kevneşopiya herî girîng a muzîka Kurdî ye. Dengbêj wek kesên ku dîroka Kurdan bi awayekî devkî û bi awaz ve guhestine nivşên nû tên zanîn. Wan bi awayekî berfireh behsa bû yerên dîrokî, evindarî, şer, koçberî û jiyana civakî kirine. Dengbêjên navdar ên wek Evdalê Zeynikê, Şakro û Qarapetê Xaço bi dehan kilam û stranên dirêj afirandine ku îro jî tên gotin û li wan tên guhdarî kirin. Di salên 1970yan de muzîka Kurdî dest bi modernîzebûnê kir. Hunermendên wek Şivanperwer, Civan Haco û Nizametîn Hariç bi bikaranîna amûrên modern û stîlên nû muzîka Kurdî gihandin qonağeke nû. Wan hem nirxên kevneşopî parastin, hem jî rengên nû li muzîkê zêde kirin. Di salên dawî de muzîka Kurdî li her derê cîhanê tê nasîn û guhdarî kirin. Gelek festîval û konserê navneteweyî tên li darxistin û hunermendên Kurd beşdarî van çalakiyan dibin. Her wiha bi rêya platformên dijîtal, muzîka Kurdî gihîştiye guhdarvanên li her derê cîhanê. Di warê perwerdehiya muzîkê de jî gavên girîng tên avêtin, li hin zanîngehan beşên muzîka Kurdî hatine vekirin û xwendekarên ciwan li ser bingeha zanistî fêrî muzîka Kurdî dibin. Ev yek dê di pêşerojê de bibe sedema derketina hunermendên nû û profesyonel.